Amed mazûvaniya derhênerê navdar yê Kurd Huner Selîm dike. Demsalê dî ber bi payîzê ve vediguhere. Ka Huner Selîm ji bo çi seredana bajêr kiriye? Niha li Amedê li gel min e. Silavekî bidimê mamoste. Serçav. Gelek bi xêr hatî Amedê. Gelek spas, spas ji we re. Sax bî, zor spas. Hal û ehwal bi giştî ez bipirsim, tenduristiya te û kar û barê te her tişt di cî de gelo? Her tişt baş e û gava mirov tête welatê xwe hêj baştir dibe. Ez pir keyfxweş im ke li Diyarbekirê me. Tu Akreyî yî lê tu Amedê jî weke welatê xwe dibînî loma tu dibî ez gelek kêfxweş im. Ez Kurdistanî me. Xelkê Diyarbekirê me, xelkê Qamişlo me, xelkê Hewlêr û Suleymaniyê me, yê Akrê û Dihokê me. Hiç ferq nake. Eslen. Baş e. Gelek bi xêr hatî. Cara çenda ye tu tê Amedê yekem car nîne? Pir hatî me. Cara yekem 91 ez hatî me. Baş e. Bihar çû, havîn hat, havîn jî çû, demsal ber payîzê ve diguhere. Te xêr ez benî li Amedê. Min bîriya welat kiribû. Erê. Eynî wext tiştek serê min de dinivîsînim. Erê. Û dost û hevalê xwe bibînim. Her ji bo wî. Belê. Baş e. Di sînemaya te de karûbarekî nû, tiştekî ku tu mizgîniya wî ragihînî yan jî tu di heman demî de nivîskarê jî tiştekî nû li ber destê te hest benî? Belê. Tiştê baş û keyfxweş ew bû romana min a dawî bi kurdî, kurdiya kirmancî belav bû. Bi tirkî jî. Lê bûm pir giring û xweş bû ke bi kurdî belav bû û niho bi kurdiya soranî jî amade dibe. Ev ev tişta îsal çêbû Avesta belav kir. Eynî wext de ez ser sînaryoya fîlmeka nû kar dikim û romaneka nû destê min de ye. Ew senaryoya nû tu dikarî ewa tozekî bihêna wî bi ser me bixî em bizanin çêrok çêrokekî kurdî ye û kurdeyatî tê de heye çêrok çi ye em behs bikin mekanê wî bizanin. Belê. Çîrokeka evîniyê ye kurdî û ferensî. Erê. Û li welatê kurda dixwazim çêkem. Belê. Tu weke derênêrekî bi nêrînekî din li cîhanê dinihêrî bêguman huner ji xwe wiya li meriv ferz dike. Tu Amedê Berawird bikî bi Îtalyayê re, em bêjin bi Fransayê re, ew welatê Ewropayê tu lê geriya ji bo Amedê dixwazî çi bêjî? Her welat, hemû welatê dinyayê bedew û xweş in û her welatekî jî tameka taybet heye. Lê helbet bo min tama Amedê heyecan bo min çêdike, rondika li çavê min tîne, dilê min xweş dike, min xemgîn jî dike. Lewra Gava tê me Amedê ne eynî tiştek e biçime New Yorkê yan biçime Roma. Amed rehên min, xwîna min li va dera tê. Lewra taybet e. Rondikê te ji bo çi ez binî? Gava tiştê bedew dibînim pir keyfa min tê. Pir car rondik li xweşiyê jî tên. Dilxweşiyê tên û tişt jî hene carna dibînim tesîr li min dikin. Lê heyecaneka pir zengîn û pir xweş bo min çêdibît herdem. Enerjiyeka pir xweş. Yanî wekû ez.